Ji Fransa ji bajarê Novier Şemseddîn Hemo Serokê Eniya Niştimanî ya Sûriya Demokrat li gel min e kak Şemseddîn bi xêr hatî. Ev mustewtane yan jî ev komelgehên ku li Efrînê têne avakirin çiqas li derva karvedana wan heye yanî çiqas li derva behsa wê guhertina demografîk tê kirin li aliyên ji aliyê Kurdan ve bi taybetî ji aliyên sazî û dezgehên Kurdan ve. Îvar baş kek Dilbixwîn. Silav ji te re û ji karmendê Rûdawê û hemî temaşevana re. Bi rastî yanî mixabin em îro werin li ser karekî wek dibên xêrî em jê bêşin. Yanî bi navê bi cikirina xelkê penaber, xelkê ji bin kona rakin têkin malin yanî pakqijtir û bin bin wek dibê banekî. Lakin li hemberî wê miletik bê muşextekirin, bê koçberkirin, herin li wek ana we di bernameya xwe de jî we anî ziman gi di ewa Li Şehbayê xelkê me di bin kona de çare lê nemane rê hatine birîn bê mazot, bê xwarin, bê her tiştek li wê derê dijîn. Yanî ev projeya ku tê tê navkirin wek divê Mesakin Rehmê û Cemîyet Rehmê û Cemîyet Ecnadîn û gelek cemîyat hene ê Ereba û ê Tirka lakin di bin biryarekê de hatiye kirin. Ev di bin biryara Erdogan. Erdogan emir dayî berî vê ku 340,000 mal werê girtin di Rojavayê Kurdistanê de. Erê di bin navê bicîkirina xelkê penaber de, di bin navê ku xelk ji bin kona biderê werin heyatik çêtir, lakin li ser hesabê Kurda. Hedefa wê, armanca wê ne qediyakî însanî, armanca wê Barkirin û texyîra demografiyê, guhertina demografiya herêmê, herêma Kurdistanê, herêma Rojava. Bi nisbet pirsa te kek Dilbixwîn, xelkê me nexasim xelkê me yê Efrînî li van derana li Ewropayê rûneniştine. Yanî heqîqet belkî hûn di sûret de ne gelek caran xortê me derketin ji war gotin. Têkilî hatine kirin bi Lijne Tehqîq Deweliyê re, bi Mehakimê Elmanî re, bi navî çi ye bi Amnestyê re. Li vê dawiyê xortê me çûn sefareta Kuwêtî û teqrîrek yanî dosyeyekî dûr dirêj dan destê wan, gotin no ev perê ku ji ba we tên bi navê xêrê, bi navê rindiyê û qenciyê li serê me bela ye. Ji ber vê jî yanî ew biryara ku Kuwêtiya derxistin gotin em nema temwîlê didin ji bo avakirina malan li Sûriyê, ev ne ji ber xwe hat, ji ber karê karê xelkê me hat. Ji ber vê em nikarin bêjin nû xelk tev de ketine wek dibê xem û qisaweta me Kurda, lakin Kurdê me em ê ku xelkê me li wir dibin derbê de ye, kes rûneniştiye. Kurd li van malan têne bicîkirin kek Şemsedîn yan jî tenê erebên hawirdene yên ku te behsa wan kir. Ev malê ku têne avakirin tenê ji bo ereban, ji bo tirkmenan têne avakirin yan jî kurd jî tê de têne bicîkirin? Temam. Ev ne tenê ne tenê ku kurd tê de ne tên bicîkirin. Na wek li gor muxetetekî, li gor Planekê xelkê vedibêjin. Meselen, ana li derdora Cindirêsê belkî kek Murad anî ziman navbera Mihemedî û Dêwa an li Hêkçê an li gundên dî li Dêrbelûtê xelkê Filistînî li wir de tê bicîkirin. Deşta Cûmê belkî zengîntirîn deşt ne tenê di Kurdistanê û Rojhilata Navîn de, zengîntirîn deşt di dinyayê de. Ev tê çi watê? Tê wateya ku demek Erdogan û bi hev ê ku pêr digirin, yanî çi ji Ereba bin, çi Rûs bin, çi Îranî bin, ev dixwazin ku van Filistîniya li van dera bikin, ji wan re bikin warê dawî, yanî bi cî bikin. Mebesta wan çi ye? Ku xelkê me yê Kurd di Herêma Kurdistanê de di Rojava de kêm bikin, nisba wan kêm bikin. Berê meselen Efrîn 98% Kurd bûn, ana dixwazin çi ji ber ku beriya ku Erdogan êrîşê bide ser Efrînê eşkere kir ku ma Efrîn ne a Kurda ye, ku xelkê Efrînê 35% Kurd in. Ma em giş zanin. Niha çiqas sedî çiqas Kurd li Efrînê mane? Li Efrînê. 20% gor wek agahî digên me 20% Kurd mane an nemane. Û ê mane jî ev mixabin giş xelkê bi umrin e, bi sal in e. Li bajar kek Şemsedîn yani li bajar li bajêr bi xwe ne li bajarê Efrînê. Li bajêr bi xwe jî xelkê mayî û li gunda jî yanî niha malê me li gunda meselan gundê min gundê min jêrbîn gundê çiyê kesek tu malê me di gund de nemane. Derketine ku derê? Xelkê me ana tabî gundê me kirine qaîda eskerî a Tirka. Biraziyê min û xelkê min pismamê min di gundekî di kêlek gundê me de ji gundê xwe çûne. Ew jî we anî ziman ana lê li wir jî mistewtanek hatiye avakirin li Abrazê. Abraz di ber gundê me de, xelkê me li wir e, navbera me û wan yan gundê me û Abrazê 3 kîlometr in, kesê me nikarin derkevin gundê xwe û herin malê xwe. Ne nav milkê xwe, milkê wan jî dest wan hatiye girtin. Gelekî spas Şemsedîn Hemo Serokê Eniya Niştimanî ya Sûriya Demokrat ji bajarê Novyêrê Frensa mîvan bûyî. Spas ji we re jî saeta we xweş.